Belê em vegerin aliyê kak Şelal Gudo endamê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozîsyona Sûriyê bi me re ye ser Skypê kak Şelal dem baş. Kak Şelal niha rêkeftinên navdewletî û hevpeymanê çêdibin ji bo bigihên rêyekê şerê DAIŞ'ê li Sûriyeyê û Iraqê bikin. Hûn wek Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozîsyona Sûriyê hûn li ku derê ne ji van hevpeymana? Ez dibê belkî wê Îtîlafa Opozîsyona Sûriya beşekî reîsî be ji van peymana ku çêbibe li ser DAIŞ'a Sûriya. Yanî wextê ku tehalufek dewlî çêbibe firawan û herêmî ji bo şerê DAIŞ li Sûriyê, ez dibê belkî em ê wek îtîlaf beşekî reîsî bin ji wê hewpeymanê. Ji ber ku. Heta niha nerîna we xwestina yan re'ya we jî xwestina ku hûn tevlî wan bibin em çi bikin meselen? Ez dibê belkî Kuşka Spî li Emerîka û Obama bi xwe behsa vê meselê kir berî demekê û got ême em hazir in yanî di vê meselê de de em teawunê bikin bi îtîlafê re û em bi hemû beşên opozisyona mu'tedil a orte em teawunê bikin eger em tiştekî li Sûriya bikin. Lê heya niha ru'ya Kuşka Spî û a mujtemî'ê nîvdewletî û ew xuta wan wek dibê derneketî meydanê bê wê çi bikin. Ez dê belkî guftûgo berdewam in niha ka di nav welatên herêmî û ê nêvdewletî de û îtîlaf jî şirîkê beşekî yê ji vê guftûgoyê, ji va hîwarata, ji va diyaloga ku wê şirîk bibe guman di şerê daiş de li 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 hemû menatiqê Sûriya, li hemû herêma yanî cê ku daiş tê de ye. Ji ber ku daiş bêtir şerê opozisyona Sûriya dike û şerê artêşa azad dike û şerê îtîlafê dike yanî. Nerîna te mamoste Şelal yanî tevlîbûna we divê di vî karî de me wê çawa bê? Wê bi çi şêweyî bê? Heta niha wek min berî niha min ji te re got min behs kir yanî tiştekî wa eşkere û bi wudûh çê nebûye ji ber ku xuta Amerîka ne zelal e ne wadih e heya niha. Aniha destpêk e tehalufek herêmî û nîvdewletî ava bibe dijî daiş li Sûriya. Em bi hêvî ne ku ew xute zû wek divê bê naskirin û bê diyarkirin ji xelkê re û em hêvîdar in jî ku hemû welatên cîhanê ê reîsî û li ser serê wa Amerîka şerê daiş bikin li Sûriya. Ji ber ku daiş yanî serê xelkê rast li Iraqê jê dike lê li Sûriya jî berê dest pê kirî yanî ev çend serê çend sala ku her wek divê Xelk qir kirine li Sûriya û bi taybetî opozisyona Sûriya û bi taybetî Ertêşa Azad yanî a ku şerê rijêma Sûriya dike. Bi me wayî weko îtîlaf û nerîna min weko şexs jî gi Emerîka diwayî wê mecbûr bibe gi şerê daiş bike li Sûriya jî ji ber ku qelandina daiş çê Kak Şelal, wê mecbûr bibe, wê mecbûr bibe Yan jî ev e demeke windaxwaz ji dewletên rojavayî dikin ku alîkariya we bikin lê alîkariya we nedikirin. Ji ber çi? Ez vê belkî dewletê alemê teva alîkariya îtîlafê kirine û dikin yanî. Îtîlaf heya niha ji sed û zêdî 130 dewletî mu'teref e û tê naskirin weko nûnerên milletê Sûriya, nûnerê şoreşa Sûriya, waciha siyasî a şoreşgêranê Sûriya. Lê ev tedaxula we ya niha ne li ser daxwaza we ye, rast e yan na? Tedaxula we anha ku tedaxulê bikin wê ne li ser daxwaza Îtîlafê bi bêguman. Ji ber ku tedaxula Amerîkî dijî DAIŞ em tev dizanin bê çawa çêbû yanî wextê ku DAIŞ berê xwe da Herêma Kurdistanê û hinekî nêzîkî paytexta herêmê bû, nêzîka Hewlêrê bû, Amerîka û Xerb tev di rabûn gotin em nê Herêma Kurdistanê Xeta sor e. Lê anha tev di hêdî hêdî dikevin qenaetê dijî ku DAIŞ nayê qelandin ile li cê xwe, li cê nuqta ku jê întilaq dibe jê re dibe yanî em tev dizanin ku paytexta DAIŞ bêtir li Sûriyeyê û li parêzgahê Reqayê û dûr li parêzgahê Dêrizorê ye. Wextê ku Amerîka û mujtemîên nîvdewletî bixwazin qedayê li DAIŞ bikin bêguman divê ku li DAIŞa Sûriya cêxînin. Yanî DAIŞ nayê qelandin li Iraqê tenê ya li ser sînorê Herêma Kurdistana Iraqê bi tenya, ji ber ku DAIŞ eslen ji Sûriya hat derbasî Iraqê bû di va çend salê dawî de. Belê. Wek ku dewletên Rojavayî û Emrîka wan gotin Herêma Kurdistanê xeta sor e. Baş ma ne ew jî we dibînin em bêjin NATO ma we na hevpeymanê nabînê nûnerê miletê Sûrî. Ji ber çi alîkariya wê nekirin? Yanî ji ber çi heta niha bi neçarî wek gote got wê vê êrîşê bikin? Bêguman yanî wextê ku Amerîka û Hilfê NATO û mujtemîê nîvdewletî tedexulê Sûriya bikin û şerê DAIŞ bikin, wê ne li ser daxwaza îtîlafê yan a opozisyona Sûriya ya an şoreş û şoreşgêranê Sûriya. Ji ber çi mamosta? Mesele DAIŞ niha xetera wê mezin bûye ne li ser Herêma Kurdistanê tenê û ser Sûriya lê belê li ser hemû dewletê alemê. Û bi nerîna min tedexula Xerbê û a Amerîka. Wê diyar e yanî wê herbik wek divê dirêjayî wek erebî ki divê bi tewîlet el emed wê dijî DAIŞ bi kar bînin ewana bêtir li ser berjewendiyê xwe û li ser emnê hewlatiyê xwe li nava welatên xwe ditirsin. Lê ev mesele dikeve berjewendiya Kurda li Herêma Kurdistana Iraqê bi dereca yekê û dikeve berjewendiya şoreşê şoreşa Sûriya jî. Ji ber ginha şoreşa Sûriya di dema paş de û bi taybetî di vê sala dawî de yanî bêtir dahiya DAIŞ'ê. Bêtir ê goşerê şoreşgerê Sûriya dike DAIŞ'ê. Mamosta di nerîna te de ev hevpeyman wê rejîm jî tevlî wê bê rejîma Sûriyê? Wadih e eşkere ye yanî ku wê rejîm tevlê nebû û wê mujtemeyê dewlî rejîmê qebûl neke yanî. Tesrîhatê Ferensiya û ê Brîtaniya û ê Emerîkiya hemû diyar in û rojane behs dikin li ser kanalê rageyandin ku ewana mustehîl e rejîma Sûriya bikin şirîkê vê hevpeymanê ji ber ku jî rejîma Sûriya ew dayika irhabê ew dayika DAIŞ û em tev dizanin jî ku DAIŞ berê her li Sûriya bû yanî û DAIŞ bêtir li ber destê rejîma Sûriya mezin bûye û gewre bûye û heya niha jî Hemû menatiq û bajar û şarê gundê ku li Sûriya dikevin destê DAIŞ, her mesela îstîlam û teslîm e di navbera DAIŞ û Belê, rejîmê. Zor spas mamoste Şelal Gido, endamê Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê, tu bi me re bûye ser Skypê.